Silav bînerên hêja bînerên kanalê Badînan. Pê xweşhalîn em û hîn geştine pêk bo pêşkêşkirina xelekeka nîş bernamê ked û werziş. Di vê xelekê de di bi we deyne diyarkirin ku her livînek û karekê mirov biket werziş e. Da em û hîn pêk ve bîner bîn û sehkêne vî karî. Xwe qela dimam. Ehmed dey bavê te. Başî. Çawanî başî. Ser çaved me her sax bî bijît memnun. Wekî em bînî tu yê tirî çinî. Belê. Tu xudanê rezî. Belê bira. Tu çawa kar dikey nav rezî de? Xwedê ev rezê me em xelkê gundê Alakîra nahiya Mangêşkê ye. Evî bîstanî keym bo jiyana me ye mesele. Belê. Jiyana me pitir ya ser va reza û mesela dexlî para pitir ser reza ye. Em ji rojane tên dad girîn ê vay bîne gumirka de jiyana eyalê xwe îdara xwe bê bête kirin. Tu ji rezê te çendê ji gundî dîr e? Teqrîben 300 metre ji gundî dîr e. Pitir dinya germ e çilê havîn e mesela em spêdê zîka têne nav de bi xwendekarekî dikîn heta dehê dinya germ bit em çîna mal saet sê çarê têne nav de. Em tirî dad girîn bo elwa bîne dokê. Ez maalesef sîka me ya naxweş e ev sala me du sê saleke piçekî ya nexweş e. Sehra wî ya kêm e. Me çi erdê taziyatiyê beraderîn em keyne tê de mesela me em hemî ev tiriye vê min tê heta 15 roja bêt bête bête firotin nav bazarî de. Mam te gotî rezê te 300 metreka yê ji gundî dîr e. Belê. Tu rojê çend cara çiyo têye nav rezê ve? Bêdê saet pênc tên mesela em dehê çîne ve em saet sê tên em careka dî heftê çîne ve çar caran tên em hesab bikin teqrîben 1200 mîtra piya em tên û çî. Belê. Û tu çi dem nivî? Em saet dehê şevê nivîn em felah vê piçekê zîka min nivîn dam spêdê zîka rabîn ber şorê dixwe kar dixwe. Heyva mesela em dibên şeşê ve felah vê piçekê xwe zîrek ket wextê mansifî ye xwedê warîdatê tiştê ye da pê bête xudan kirin. Belê. Mam ev kesê kar diket pêtivî bi xwarinê ye. Û dibît hindek xwarina bi xwe bo wî leşê wî bi hêz bin. Tu çi xwarin dixwî an hema çi bî tu dixwî an xwarineka te a taybet heye tu dixwî. Xwedê pitir em vî xelkê gundan pitir ser mesele spiyatî ye pezî ye mesele jojî ye most e mesele penîr e şîr e mirîşkêt kurdî ne mesele hêka kurdî ye kêm kêm yanî bes vê gavê don me tewekî berê nema mesela ev don zeyt û don em tê te xwarin heke piştê me tiştê me pitir ser yê gundî ye. Xwarino mesela tamate û tiştê tosa ne belê ser gundî ye. Tiştê tebîî ye em bijîn xwîn fayde me yê tê de înşellah. Wekî em zanîn dirustkirina rezekî karekî bi zehmet e. Hîn çend qonaxa rezî çêdikin. Xwedê hindî rez e, heke min fikra xwe law tê de biket xelkê xudanî vêt pê bijît, wekî biçikê sava ye. Yanî rezî mihtac e xwe çawa bit her rojekê bit biçe nav de. Belê. Îdata rezî, heke çêkirina rezî mesela em dibîn emrê wî teqrîben em dibêjin 10 sal e. Şûrkirina wî heyva sê da pitir tête bikarkîna biha heyva biharê de. Belê. Bîdatê ewlîka şûrê tê de diê mesela em bêjin qusandin, hinek bên kezaxe. Belê. Tête kezaxtin, tîrkê wî xir tête sefitandin, careka dî şûrê tê de hen yanî ev ê aîle bide. Heke tu hemî pala bikî çi bo xudan înamî bit pitir xudan destê xwe biket. Belê. Ya duê wa tîrka xira dê bine rexa dê te sotin. Tîrka ya baş e bê te sotin ber çir çirkê xerz û çit xwe dikene tê de. Belê. Vê bê te sotin çêtir e tu nesojî. Kene kene te an şibe gelek xirab e bila xelkekê me jî bizanit. Ya duê ew dê xilas bin. Merhela êkê ew çû kezaxnê ya duê dişnîka yên em dadbêjinê dar reş. Em tê te reşandin. Heke heşare tiştek nav kevlê darê da bitan serê wî da bid wekî tenfîsê hewayî bo naçêket tê da tê te kuştin. Şinîka merhela siyê em şinîka têne binkolê. Binkol çi ye? Em binê wa em dikolîn. Ev rezê me vê gavê sîstemê vê gavê gele gele şê berê çêtir e. Ev vê gavê bi traktörên mezin têne kêran. Berî ke me rabûn. Berê hingê xir me rabûn. Çê bite ber cih 40 pale bin. Belê. Ev vê gavê me em du rojê traktörê mesela em xira dikolîn. Em pê şeş pale tên em binê wa dikolîn. Heta elesas paqiştir lê tê tu rihê tu wa pitir gêsin çire xwarê ji me rê henî pişme ve quweta wa û berhemê wa jî pitir. Belê. Ev merhela çarê. Ev hemî şûle tu wextê heyva biharê Biharê de. Belê. Heta dibite heyva şeş. Şeşê heta heftê heta pazdey heft. Mistemir berî gerken bêjîn em tireşîn em sê new'a tavênê ê ferdê heşerî kêmiya berda. Eve geleka muhîm e. Heke tu nereşînî 2014 berî 15 vayroseka hatî divêt nevêt gelek êş û elemê digel xwînane di Kurdistanê de. Belê. Yanî heke tu nereşînî tu berhemî naxwî naxwî. Yanî jiyan pê nayê. Belê. Evet her 15 roja em carekê mesela vî rezî xirê em direşînî. Her 15 roja carekê mesela berî gerkê û piştî gerkê em direşînî. Heta heyva heft. Heta heyva heft. Belê. Em sê cara heyva heft de ev reze tê de reşandin. 15 heyva heft şinîka berhemê me yê çinîne yê pêşçav e şinîka me yê derê xistî. Belê. Dan bîne dan bîne çinîna tirî. Belê. Çinîna tirî çend qonax in. Hemî bi carekê çêdibîtin yan hîn rojane tên sehtkenê û çinin çawa ye? Wala çinînê jî mane çi mêw bi çi tiştekê hebit hemî pêk ve nagihe. Belê. Merhelek heye mesela em dê bêjî mak îş îşiyê ewlîka berî ser tîrek çêbit mesela berî katê çêdibit. Belê. Em sê merhela em tirî jê rat keyn em bîne nav bazarî bo firotinê mesela bo cihê îdarê bo me. Belê. Merhela duwê şinîka ew bêne kate ew merhela duwê şinîka te ya siyê şinîka bite ser tîre. Piştî ser tîre heçê zêde kir bo nav bazarî me firot ew çû me kire pare. Mesela me bo xêzanê ziviran bo mesrefê malê. Belê. Ya zêde dikit em keyne mîwîş em şinîka em kartona tîn an bîne sebana tirayê dixîn em keyne mîwîş û hişk keyn em bîne nav bazarî difiroşîn. Belê. Mam kesekî wekî te di nav rezî de rojane ji kar diketin. Bêguman tu wastiyêtin û bêguman tenduristiya wî baştir e şiya kesekê şol neket û bes bi xwe tu ve xwe tu rûniştî bît. Ev karê tu dikey tu dizanî werzişek e. Vê sêne em ji xwe nedizanîn. Belê. Cara mêvanên me mesela ji dîr ve têne vê duhikê têne. Em bêjin muwazzif ev ê em bêjin yê bîladî. Belê. Têne nav mesela me de. Xwe ji xwarinên me ferq in. Em Belê. bawer dikin em di xwarinên me yê di gunda em du car sê car nîva dixwîn û bo saxilemiyê û Belê. heke ew heyvê carekê biçine doktorî çêbite em salê carekê biçin ferqî yanî em hosa em tê tîne derê. Belê. Erê wela felahet piçekê ez xwe jî dibêjim wekî nizbeyê wî deka riyazî ye. Her karekê mirov ket an her livîneka mirov ket werziş e. Belê. Nike jî mamostayekê werzişê li gel me dê bo me diyar ket ku ev karê te çend mifatê daye, çawa masûl ket, leşê te şûl ken, tu çawa kar bikey bo te baştir e, çawa kar tu çawa kar dikey xirab e bo te. Nike jî mamosta Xeyrî li gel me, mamosta ke zehmet nebî bi kerem ke. Mel dê va te ser çavan. Mamosta tu bi xêr hatî ser çavan. Belê mamosta ev e bo çend demjimêreke em ê li gel Mam Îsmaîl di nav rezê wî de ku em ê dibînîn karê wî çinîna tirî ye. Me gelek pisyar jê kirin danana rezekî karekê bi zehmet e û bo me behs kir her destpêka kezaxê û kolanê û heta berhemî. Bi gavê em ê li vêrê ku yê tirî çinî. Di çawa bû Mam Îsmaîl diyar kir ku ew karê diket rojane Her livîneka diket ku werziş e. Belê, werziş karek e ku tête encamdan hemû masûl ket, leşê mirovî kar diken. Bo nimûne ev karê diketin çinîna tirî yan jî hatin û çûna wî di nav rezî de yan jî hatin û çûna wî ji mal bo nav rezî hemî bo werziş tête hejmartin. Werziş bi şêweyekî giştî her livîneke mirov biketin bi her karekî de lê kar ji karî ciyawaz e, karekî heye bi zehmet e, Pitir pêdivî bi hêzê ye, karekî heyî asan e, karekî heyî bes bi rêveçûna tê de. Karê wî jî wek cinîna tirî, wek bi werziş bo tête hejmartin. Belê mamosta wekî em dizanîn û tu mamostayekî werzişî berî her yariyekê yarîzan leşê xwe germ dikin. Hatin û çûna Mam Îsmaîl ji nava gundî bo nav rezî 300 metreka Tu bêjî leş germkirineke bo wî. Belê, em li vê rê bêjîn hatin û çûna wî wê mesafetê yan wê dîratiyê ji ber ku jêhelî û jordanî ne bo tête hejmartin wek germatiyek bo leşî ta digehte navrazî. Taybet jî em li werzê havînê leş zîtir germ dibîte ji werzê zivistanê. Çi livînên cuda dihêne kirin di demê karî de? Li dîv karê wî dimînet. Nû kem bo nimûne bêjîn çinîna tirî rîniştine, şêwazê rîniştinê ye, kar têkirinê li destê diket, li mila diket, li masol diket, piştê diketin taybet, masol diket, stoy diketin bo zivrîna serî, bo lêgeriyana tirî ev e hemî kar têkirinê li karê wî dikin, li masol diket, leşê wî dikin taybet em bêjîn sto, mil û piştê bo demê çinînê. Belê. Pitir kîş masûlke kar dikin di leşê mirovekê wekî Mam Îsmaîl de kar diket nav rezî. Em vê gavê ji ber ku çinîna tirî wextê dibêjin şêwazê karê wî rîniştî ye pitir em bêjin masûlket piştê kar têkirinê lê diket. Pêdivî ye ew girîngiyê bidete wê çendê bişêtin parastinê li ser wan masûlka ke li piştê taybet geha jî yan mefasila û feqerata ku bo înzîlaq çênebin. Mamosta weke me berî ne jî îşaret pê de ku Mamê Îsmaîl rojane vî karî diketin. Dê çawa şêt balansê êxte masolkên leşê xwe de da bişêt berdewam kar biket bo maweyekê dirêj ne ku demjimêra belko bi roja an ku bi heyva. Belê, hatina wî Wî bi wê çendê bitin rojane bit û karê xwe dabeş biketin. Ne rojekê bêt bo nimûne heft demjimêra kar biket û rojekê êk roja dîv da neşêt êk demjimêr. Belku belavkirina demê wî yê çinînê an karê wî di nav rezî de hewl bidetin balansekê bêxtê da masûlkê wî gelek newastiyên gehet wî kartêkirina xirab lê neête kirin ku pişêtin karê xwe biketin. Bo nimûne eger ev rûşiya deh sindoqe tirî biçinît dibîtin xwe mandîke sibahî neşê du sindoqa biçinît. Belê eger balansekî bêxtê ev rû şeş sindoqa ew dişe sibahî jî şeş sindoqe dî bê kartêkirina xirab li cesteyê wê de kirin. Yanî hindî pitir kar bike dê ziyanê bînîtin. Belê eh. Belê mamosta Pêtiviye Mam Îsmaîl çend kar biket û çend bêhna xwe vede? Belê, em hemî zan werzî havînê rojê tu dirêj in. Ew dibîtin baştir ew e şêtin balansekê bêxtewî demê karkirinê. Taybet em şên bêjîn demê spêdê ta dehî spêdê û li çarî êvarî ta mexreb li wî baştirîn wext e deme bo karkirinê û di nav beynê de bêhin vedan bitin da bi şêtin berdewamiyê bidete karê xwe. Belê, Wekî em zanîn ku ev kare di werzê havînê de û di germê de ye. Çi bike da ev germe kartêkirinê leşê wî neketin? Belê, em hemî zanîn germatî bi şêweyekê giştî ne xirab e bo leşî lê nabîtin zêde leş li mînte li ber tavê ji ber xirabiyê xwe jî hene bi şêweyekê ber çav. Peydakirina êşa û peyda taybet yê pîstî em bêjin. Li vêrê demjimêr dehî spêdê ta çarî êvarî ew wext gelek neyê baş e cotyar li ber tavê kar biket. Yan eger kar bike jî li ber sîberekê bit yan jî ciloberga bikete ber xwe ku wî parêzitim şêweyekê giştî ji tavê. Çi ciloberg kete ber xwe? Belê ciloberg ê xala êkê em bêjîn eke pişê cilobergê pambî bitin neyê naylonî bitin. Ya duwê hişkê dirêj bitin, şefqe bitin, berparêzekê serûçava bîtin. Heman dem de ew cil û bergî dikete ber xwe jî têstekê pê biket kanê tîşka rojê di nav re çîtin yan ne. Bo nimûne bi dante ber tîşka rojê ka derkevît an ne. Ji ber ew tîşka rojê her kar têkirinê lê diketin eger di nav cilkî de çû bi cesteyê ket. Rengê jî kartêkirina xwe heye li ber Belê, rengê tarî kartêkirina xiraba hey baştir e we rengê vebî li ber cotyarî bide. Belê. Çi xwarin bixwe damasolkên wî pitir bişên kar bikin berdewam. Belê, karekî wisa karekî bi zehmet e. Pêdivî ye pa xwarina ev di rêja protînî baş nav de wekî goştê sor, wekî Mirîşkê wekî biqoliyata min jî baqilk û fasulya wekî çerezata fisteqa û gîza û ta dumahiyê heman dem da şirînahiya birinc ya baş e bû karit wisa şirînahî wek şirînayê siruştî xurme û ruteb û hikvîn evê he baş in ew bi kar bînitin. Belê ev xwarinê te gotîn zerarê li tendirustiya wî nakin? Ekîd her tiştekî mirov zêde hedî bixotin dê kartêkirinê lê ke lê ji ber karê wî yê bi zehmet e ew pêdiviya bixwe lê bi rêjit bêjîn yê minasib, rêjit guncay ji ber karê wî yê bi zehmet e ew dê li wî karî ê teserifkirin ew xwarin. Belê. Belê mamosta kesê vî karî dike çend bin vî dabişêt berdewamiyê bidete karî. Nivistin geleka girîng e bo her kesekî bîtin. Ya nivistinê me du xal e. Xala êkê. Ew demêt nivîtin çend wext bîtin, bo nimûne ji heft heta neh demjimêra pêdivî ye xewê wergirît. Xala duwê wextê nivisnê, yanî hindî em bêjîm saetek berî nîva şevê bît baştir e ji bedelê xewa du saetet piştî nîva şevê, yanî demjimêr 10 ta 11 wî wextî dixew biçît dê pitir leşê wî bêhna xwe vede da biçêtî amade bît bi roja dîv da û karî. Zanistiyek ji bo heye ku kesê şevê binvît û projê binvît. Zanistî yanî. Me li vêrê tiştekî heye mesela kesek şeş roja kar ket êk ji wan roja heftê em bêjîn bêhnvedaneka kamil wergirîtin û eger bişê jî rêja xewa xwe demjimêrek yan duwa zêde ketin ji heft demjimêran ji heşt demjimêran ji neha xala duwê nivisna wî di rojê de bi tenê em bêjîn demjimêrek ta demjimêr no du nîv demjimêrê kêmtir qeylûlekê wergirîtin da leşê wî careka dî bi zivrîte ser şiyanê xwe bişêt kar bikete ve. Mamosta me gotî rojane piştê me mistemir em e felaha rojane gere gere têş her şev çem çîna mal jî daîma em avekê li xwe dikîn paşê em çîn mesela sîreha xwe dikîn û nivîjê xwe dikîn û mesela şîva xwîn seke biçe ser cihê xwe piştê me pitir bin çar û pênc e yanî rojane tu wextê karê şorî de têşin. Em dê çi keyin? Em dê bêjin zeyta zeytîn e. Ema ev e me yê berê wisa karî nayên. Em rojane jî îstîmal dikeyin. Wê fetrê baş e necara tena bit bes pitir her tişt ev e. Zan zan xelet ya şolê me ye. Hatina çona me ye em nizan yanî hereka me navşoyî da xelet e em hez keyin tu wê me ron key bo felaha razî te be em mihtacî wê ne. Belê xala yekê karkirina zêde bi te eger yanî mirov zêde kar bike zêdeyê taqeta xwe xala duwê şêwazê karkirina min rîniştina min rabûna min hatin û çûna min kartêkirinê li feqerat ketin li masûlka ketin ew karê te gotî bo zeytê ew wek şêwazekê tedlîkê ye baş e neyê xirab e lê hîn pêdivîne xwe li karê xwe de şêwazê karê xwe biguhirin xala duwê jî Hinda rahênan teynî tu werzişî berî nivisnê bêjîn tu wek bi şev piştî karê xwe tu encam dey bine harîkar ku ev êşa ne kêmtir lê bêtin. Mamosta ya duê ye em felah pitir em cigara dikêşin hema taybet em min mesela nîv saetê nav karî darê şokê hingê çîne bên vedan mesela wextê em bêjin wextê cigarê em çîn çêbê tuwa deh deqa heta sê cigara ez dikêşim ez heta çara ez şêm bime heta du lître avê ez vedixwim Wextê mansebê şoy da şûr dikem. Hemî bite xwe jî derdikeve cismê mirovî. Ez bawer dikim qemîsên me wisa ter bin vî wextê mansebê şûrî mesela heyva heftan heşt da. Yanî mistemir em gela avê jî îstîmal dikin em cigara jî felah dizanî em pitir 80 salî em dikêşîn. Tesîra xwe dikit an ne nav şûrî an. Belê cigare bi hemî şêwazê xwe ve li hemî ciha li hemî kara ya zarar e ya zarar me yanî me de bo Cestê her kesekî çi werzişvan bit, kirêkar bit, cotyar bitin, her kesek karekî bike cigare kartêkirina xirab lê diketin, bêjîn şilayê pîskirina xînê, derketina êşa ta dimahiyê yanî bi şêweyekî giştî bêhintengiyê cigare hemî lave ya xirab e. Vexwarina avê tiştekî sirûştî ye û gelekî baş e. Ew demê tu dişê her nîv demjimêrê gilasekî avê vexwî çêtir e ji tu her demjimêrekê sê gilaset avê vexwî. Mebesta min li vêrê tu her kêm kême gilasekî avê vexwî da herdem leşê te yê em bêjin yê têr av bîtin da taybet li vêrê girîngîdan bi ava sar, ava tazî da em şên hewl deyn masûlkê leşî pişt avê vedixwe masûlkê leşî bi çekê tehdîe bin yan bêne xwarê ji germatiya xwe iş wastiyana xwe careka dî bizivriye ser karê xwe yanî av vexwarin geleka baş e Lê hewl bide her yanî em bêjîn eger dolkê avê te pirex karê cihê karê te vebî baştir e ji tu her saetek yan saet û nîva biçî du sê lîtra serî vexwî. Mamosta wekî vî bû cilkî. Mesela vê gavê em dibên wextê mesrê me yê şoy da çilê havîne. Em gelek va qemîşa dikeynê gelek pitir naylon e. Vê gavê pitir xelk naylonî dê. Yani cismê me welê tê em gere cara heta nehê em şên şûr yani cismê me welê tê ji germê em ji germê tirevîn. Berê em dibînîn babo bapîra wek Qapîtek an wek qemserek kire ber xwe du qat bûn sê qat bûn ev wextê me em neşim kêne ber xwe xelkek dê lo me kir. Ev xwe heqîqet eke min wekî qemserek kire ber xwe xwe hibdit û piştînge tazit bo cismî jî hindîk cisim germ bit bo şorî jî nermtir ew rînişinan rabînê. Ev naylona geh tesîrê dike tu bêjî tesîrekê wekî dî li beşê cismî tê de kirin. Bo dîtin bo hindek kesa hesasî jî jê çêbîtin li ber tavê û naylon ya baştir ew e cilkê pambî bitin bi kar bînin bila îstîl bitin çi kêşe nîne. Heman dem de ew cilkê tête bi kar înan leşî hemiyê parêzîtin taybet eger ber çavê rojê em kar bikeyin eger ber sîberê bit rêçî tê lê tîşêrt bit, cilik bit, şêweyekî giştî yê pambî bit bo karkirinê baştir e û em bêjin hîntir e taybet wextê wextê tiştî te amaje pê kirî hewayek bêtin yan li ber sîberekê birîne xwarê. Belê. Mamosta pirsyarekê ser her pisyara wî gotî pişta min tişt ku rojane kar dike do çita mal va malê. Ew demê çita mal bêhinvedanê Çi bike da pişta wî tenatir lê bê ji ba malînê û zeytê. Me li vêrê berî ez wê. Hinde rêk hene. Wê xalî amajê pê bidem. Xaleka dî cî hey bîşt bab û bapîret me berî nûke şîtekî girê da dema kar dikir. Belê. Eger nû ket bît em zorbeyê cotî re şîtkê nagirê den. Ew şîtek bo wek piştevaniyek bo wek demek bo bo piştê bo çi feqerata yan masûlka ku pitir xwe hê ya bi hêz bîtin. Eger her çi nebî şîtkê jî ne girê de bi şêwazeke qayîşê hey bo girêdana piştê taybet li bijîn binê piştê di bo wê çendê bi şêtin cotyar wî azarî li destpêkê li nav rezî kêm ketin. Dema çîte mal ew va malên yanî ew tedlîka baş e ya xirab nîne heman dem de hinde rahênanên werzişî ne dê wê azarê kêmtir lê ketin. Wa nehiya Xwedê berdewamî dana wa encam dana wa rahênana dê ew azar jî namîne. Dê çê bi me wa rahênanan diyar diyar key? Înşallah dê wa dê ew wa rahênana jî diyar kem. Lê me li vêrê xaleka dî jî hey encam dana karî de yanî bo nimûne hilgirtina sindoqê yek ji wa xeletiyê di berçav em dibînim şêwekê giştî cotyar yan her pale bo hindê ku pitir bi xwe dibînin siviktir şêwazê hilgirtina sindoqê yan her tiştekê bi seng Yani em bijî nota sedê ji wa kesa bi şêwazê xelet wî sindoqê radikene ve. Yani karkirina xelet e. Karkirina xelet e bite egerê êşana piştê taybet inzîlaqat bû çêdibin. Li vêrê bo nimûne eger em nûke bên têstekê wek şêwazê xelet yê rakirinê ew e ez merke siqlê xwe yan giraniya leşê xwe hemiyê bînme pêşiyê û vî şêwey ez sindoqê rakeme ve ew kar têkirinê li masûlk û feqeratet Pişta kirêkarî ketin. Ya baştir ew e leş hemî çite xwar yan vî şêwe yan jî eger pê il mistewayê mila bitin û rakirina sindoqê ev vî şêwey pêk ve rakete ve ew dê şêr pitir sindoqa jî bar ket û êşana piştê jî dê kêmtir bîtin. Belê bes êşana piştê ne bû di rojekê de diyar dîtin. Ekîd, ekîd eve pêdviye giringiyê pê bide ji bo wê çendê di awşê berdewamî bide vî karî. Belê. Mamosta bo çî leşê mirovekê kar diket hêstireş li mirovekê kar neket? Ekîd her kesek eger çi neket bi rêveçûnê bike saxlemiya wî baştir e ji kesekê rîniştî. Kesek kete xwe saxlemiya wî baştir e jî bi rê ve biçît. Kesek karekê wisa bi zehmet biketin, masûlkê tu teeqlumê dibin ser zehmetiyê, wergirtina tavê, vexwarina avê, xwehdanê, livîna leşê wî bi şêweyekê giştî. Ev hemî kartêkirineka dî jî diket ku layê derûnî bijîn mirtahtir bît yan mêşkî wî safîtir bîtin û heman dem de em xaleka dî jî geleka girîngî ji wî nekin seqa û Keş û hewayê gunda 95 sedê paqijtir e ji keş û hewayê bajêrî. Ev e jî bite eger e ku pitir di wextê bijin bab û bapîra û tanûke jî her kesekê li gunda kar bike saxlemtir e û hêztir e ji kesekê dî herdemê rîniştî yan bajêrî yan jî em bêjîn yê xav û siz bîtan herê rîniştî bitin. Belê mamosta demê zivistanê em zanîn ku cotyarî an kar nîne. Çunku demê zivistanê befr û baran in karê kar naketin. Kesekî wekî Mam Îsmaîl cotyar bît di wan çend heyvên zivistanê de bêkar bîtin li mal de çi bike dabşêt hêza xwe ya leşê xwe masûlkê xwe ragirîtin balansê bêxtê Ta biharê werzê şolî vedbîtin. Belê. Ew fetra ew li nav rezê xwe kar diket, ew bûyî werziş tête hejmartin. Ew dema li werzê zivistanê bo nimûne li malê rîniştî, baştir ew e ew çend curit werzişê yê sivikin biket dê hem layê cesteyî mifayî jî wergirt û hem layê derûnî jî mêşkî wî safîtir bit û hem dê ser quwet û hêza xwe bîtin. Wane ya Xwedê dê nîşa deyn bû Mamo Îsmaîl diyar keyn ka çend curit werzişa biketin mal de Da mifayî jê wergirt ku zivistanê cesteyê wî yê her herdem yê saxlem bit. Belê. Ewa heke tu bo bînera jî deye diyar kirin dê pê xweşhal bîn wa Tamam. Hema wekî dibêjim şefehî jî bîtin. Me hindekî teyn em nûke leşê xwe dê dabeş keyn ser layê serî bijin cizil ulwî nava rast an kemerê û ya pêya. Ya. Bo nimûne me yê destî çendî livîne teyn ev livîne vekirin û girtina destî vî şêweyî ku bi Belê. bite masûlkit milê mirovî hemî kar tê de yan çi bo pêşî yan bo paşî heman dem de bilindkirina wan bo silal yan jî bo vîla yan jî bo vekirina wa bo her du raxa ev wek nimûneka besît. Me xaleka ya heye ya kemerê bo nimûne girtina kemerê yan jî negirtina wê zivrîna cizع yan kemerê vî şêweyê ku bo layê rastê û layê çepê heman dem de çûna xara leşî ku li vêrê de pişta wî em bijî pês kevît berova jî xara kemerê bo layê piştê de her ew jî ji nahiya kemerê ve bî. Me tiştekî dî hey pirêveçûn. Şêwazê pirêveçûnê hebitin li cihek hebit bo pirêveçûnê yan jî her çi nebîtin eger çi cih nebin bo pirêveçûnê ew şên li cih de vî şêwazê bilînkirina dest û piya biketin ku kar têkirinê her desta diket û hem li piya diket çi bo pêşiyê bin yan jî bo layê rastê û layê çepê bitin ev kar e ev livîne Em bijîn kar bi sanahîne me hindek kar nimûne dî jî teyn encamdana şinawa taybet ew bo mila şinawa dirêjkirî zexet yan jî me heta rahênanê teyn bo masol kir stoy ew jî birina stoy bo pêşiyê bo piştê yan jî înana we bo sênkî birina we bo layê rastê birina we bo layê çepê ew jî her dem şê bi kar bîne bo nimûne eger vê şêwazî Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Dîsa edil kem, dîsa bo pêşî her ew jî dehê û bo vîla ew jî ev masolke jî dê pêskevin. Diger yanî lez bi şêweyekê giştî dê mifay jê wergirî çend rahênaneke sade û bi sanahî. Belê, rojê çend cara bike baş e an hema carekê jî her. Ya ez vê rê dime ekîd roja ewilî dê jimara wa gelekê pitir bîtiş roja duwê û roja duwê dê Tir bîto vî şêwazî ew dê şêt ew şêt her rojê danekî biketin çi îşkanî ne yan jî hez hebîtin bîtin pitir kesê nav reza û gunda hêz hebîtin şêt rojane du ca bike spêdê û êvarî. Belê. Mamosta Dumayîk pisyar amojgariyeka zanistî bo wan kesên kar dikin, karên zehmet dikin. Taybetî bo mamomê Îsmaîl ku karê wî Nafrazî ew kareke bi zehmet e. Belê, em fêrê xala êkê cilkî, ew cil û bergî dikete ber xwe parastî bi tişt tavê. Bo her kesekî yê karê giran bike taybet em jîn cotyar. Xala duwê ne ji bîrkirina vexwarina avê di mawê karê xwe de. Taybet hindek karker dê kirêkar dê wê hizirê ken Piştî çendekî ku qeşaviyek an hişkatiyek ser lê we diyar kir, ew ne wê gavê yê hewceyî avê bû, ew berî nûkê hewceyî vexwarin avê bû, ew ne vexwariye, ew ava leşê wî hemiya çûy, leşê wî yê em jîn yê têhnî bû, yê hişik bû, mêşkê wî yê hişik bû, meselet sewaîla yê avê. Pêdivî ye ew berdewamiyê bide te vexwarina avê. Bila bîte xwe bûya baş e. Xala siyê hindî bişêtin ji demjimêr dehî spêdê ta çarî êvarî xwe dîr ketiş çavkê rojê. Yan jî eger wî demî kar bike ber sîberekî bit yan lawiyê parastî bit. Xala çarê xwarin, şêwazê xwarinê, taybet em bêjîn xwarina spêdê yanî pêdivî ye giringî gelek pê bête dan pêştê yan jî em bêjîn taybet demjimêr heft heta heşt yan heta heşt û nîvê wî demî geleka baş e têşt bête xwarin û têşteka baş jî bitin. Heman dem de piştî hîngê firavîn û şîv eve jî dabeşkirî bin. Ekîd cotyar ber re jî dibîtin hinde ca xwarina hinde xwarinê sibêk wek sewaîl wek fêqî wek xedrewat bixotin bûyî çendê de leşê wî yê parastî bitin ji cefafê an ji hişkatiyê. Belê. Mamosta li vêrê em dê bernameyê xwe bi domayî kînîn û em spasiya we dikin ku evrike tu li gel me de bûyî û bo çend demjimêreka me tu mandî kirî. Her sax bî û her wisa spas bo te Mamê Îsmaîl ku evrike tu mêvanê me bûyî û em nav rezê te bûyîn. Me jî tu gelek mandî kirî û tu dîk me ve bûyî. Gelek spas bo te. Gelek çî gava tên bi xêr bên ser çava û ev jî faydê me xira dê da felah mamosta jî xilasî Xêra me wî dikin. Bas yê tişt baş me gotin felahî belkî em faydeyê jê bînin. Înşallah her sax û silamet bîşin. Belê bînerên hêja berî em bernameyê xwe bi dumayî bînîn. Li vê rê em dê spasiya Senterê Lonar yê werziş dikin ku yê harîkar e li gel me de û Kaptin Hewar bo encamdana çend rahênanên cesteyî. Her wisa spasiya pêşangeha Arî dikin ya cilûbergên werzişî ku dabînkirina cilûbergên werzişî bo stafê bernameyê. Di nava rezê Mam Îsmaîl de em dê bernameyê xwe yê ked û werziş domayî kinîn. Heta bernameyekê dî û kedeka dî û li cihekê dîtir her mînin şad û bextewer.